هایداربونا میر ji evîna mem û zînan bi eşkerekirina neyaran û dûrûyan û peyvbezînan. Sultanê wîlayet û herêma evînê, pêjna heskirinê, sersuwarê eyalet û hêla evînê, pêjna dilketinê. Gava ji veşargeha xwe derkeve û rabe, û li ser textê dil danêşe, li wir xuya be. Kengê qebûl dike perde û nixaftin ji xwe ra, heta ku alaya xwe nîşan nede û neke eşkera. Ew jî dişibe rojê, yanî patîşahê stêran, ku tava xwe belav dike ji asîmanê çaran. Ji ew çend tebeqeyên asîmanan, ji ew çend mesafe û cî û mekanan, ji ew çend hewaran û unsirên dî, ji ew çend perde û rêgirên dî. Her roj ronayîya xwe derbas dike bivê nevê, û bêguman ronî û rewşen dike dinê. Ev patîşahê ku evîn jêre nave, roj jêre nimûneyeka temam û berçave. Ew jî qet venaşêre çi caran, bivê nevê didirîne hemî perde û sitaran. Ew razên dilê memê û zînê, ew sazên ku lê didan meqamê evînê. Heta negihiştibûn zimanan û neketibûn devan û zaran, çi ziyanek nedida her du xwediyan, her du dildaran. Zimanên kesên bê awa wek pêjinan, ku bê meqam û awa bûn stranbêjên evîna wan rebenan. Hayedar kirin hemî biçûk û mezin, digel ku tu nebû gunehekî zînê û sûcekî memê ji bin. Zengil bi devên xwe wisalê dan bi meqamê zengûl gihandin, sertilî wek têlên badayî bûn bi dengê bilind ew ragihandin. Her du evîndar xemgîn û bêçare bûn li ber wê belayê, xelk jî tiyê gotegotan bû wek tîbûna Hüseynê Kerbelayê. Meclis û civat bi dengê nizm jî, bi dengê bilind jî, bi xeber û gotegotên evîna zînê û memê bûn tijî. Barê deveyê goya ne kes bû li ser milên wan dil bikulan, kesên peyvbezîn jî deng belav kirin wek zengilan. Yani peyvgerînan, dexesan û hîlekaran, xeberên evîna her du yaran wan dildaran. Di meclisan de ew qas gerandin, bi kesên nedurist û zeğel ew qas gihandin. Heta ku Bekirê bi xweyî û rengê îblîs, ew ê dilbikîn û şaşkar û zeğel û xebîs, ew jî ji wê rewşê bû hayedar, û hema rabû ji ciyê xwe ew xereskar. Xwe gihand huzûra mîr bi tenhayî, û ew mesele jê re qal kir bi tevayî. Mîr gelek hêrs bû û hat gîretê bi wê xeberê, di deryaya fikirîn û heyretê de nûq bû ket kederê. Pirsî ji ew ê xirabkar ê şalûz û dirrû, got ev xebera çewtê namûsê ku reş dike li mirov rû. Em dê çawa rastiya wê derxin meydanê, çawa eşkere bikin serbinkê vê gumanê. Got ferman bike bela memê bixûnin, hûn her du di xelwetê da kurûnin. Memê evîndarek rastîne, bizane qenc, pêra bilîze tu bi setrenc. Şertê xwe ji wî dilxwaz bixwaze, hingê dê kifş bibe rastiya ku îro ew raz e. Gava ku tu şetrencê da wî bikî zorbirî, bêje rast bêjî kî ye yara te ya daxwazkirî.
ممي فيرس وميرخاص ودل صافة خاسم بطرا جخوا بي اختلافة إنكار ناكا قد أفين داخوازا دلي خوا دي جترا بيجا وأشكر بك رازا دلي خوا لنگ بجي وأفين داري راستينا لسر بي أفيني دي بيجا كو أز عاشقم لزيني پاشي توی خودی عاقل و ذکا و فرست لیاقی وی ببینه چیه سیاست هرچی کو حکمدارن جی جلبا شهمارن خودی جهلن او همجی موردارن دما موران اللي کاغتان دخن بزانکو او جهره دما دلووانی جی نیشان ددن بزانکو او قهره کسین عاقل مند خود پاریزن جماران کسین صاف و کم عاقل خود سپیرن وان وک دوست و یاران هر چقاس برومت و نازدار بیتو لنکوان هر چقاس بلیزی و لاوبالی بیتو لگلوان گو پچک گوهارتن او ببینن جته بتوایی بری خود زیورینن جته خسما کو مروفن خبیس و شیطان و خیر نخواز و چکود هبن لدوروان کسین وها بێگومان خراپترن ج شەیطانان خودێ توان نەکی نێزیکی میران و سڵتانان